Cewher Elî Beg mêvanê me ji Şêxan ser vî babetî ev bi xêr hatina te dikeyn destpêkê berêz Cewher. Eger em destpêkê pisyar bikeyn yanî armanc ji vê seredanê çi ye bû Vatîkanê ji layê Mîr Hazim Tehsîn Beg û civîna wî li gel Papayê çi bûye? Spas bo îhtîmama Qenatê Kurdistan 24 û seredana Mîr Hazim Tehsîn Beg bo Dewleta Vatîkan. Belê fermo. Eva cara sê ye Mîr seredana Vatîkan diket sala Sala 67ê Mîr Tehsîn Beg seredana sala 1967ê seredana Vatîkan kir. Fransîs Sadis îstîqbala wî kir. 2015 Mîr Tehsîn Beg seredana Vatîkan kir. Papa Fransî dîsa îstîqbala wî kir û her niho Mîr Hazim jî seredana Vatîkan kiriye. Rast îhtîmameke gelek mezin hate kirin ji layê Babay Vatîkan û Mîrî û şandê li gel de. Belê, belê eger em behs bikin yanî armanc ji vê seredanê çi bûye? Armanca vê seredanê çend tewerek me yê teyîn. Tewerê êkê wez'ê Şingarê ye. Te dît piştî hatina DAIŞ 2014 me îro 320 hezar awareyê teyîn li mihafeza Duhokê tewzî'kirine 16 kampa û Tifaqiya Şingarê behsa Tifaqiya Şingarê hate kirin ku ew tifaqiya bête cîbecîkirin heta niho hikûmeta Iraqê kêm terxema mîrî daxwazî jê kir ke zexteke duwelî bête kirin ke ev tifaqiya Erbîl Bexda bête cîbecîkirin. Temam, eger em behsê rola serkirdayetî û hikûmeta Herêma Kurdistanê jî dê rizgarkirina Êzidiyên destê DAIŞ'ê, her wisa piştgirîkirina Êzidiyan çawa dibînin hîn? Ev xwe rolê serok hikûmeta herêmê berê û nû serokê herêmê ye berêz Kak Nêçîrvan Barzanî rolekî gelek mezin hebû ke wî wextî de mektebek vekir bi navê Rizgarbînê destê DAIŞ me 6417 kes hebûn Êzidiya destê DAIŞ de ew ê mektebqariye 3562 ji wan rizgar biket mebalixê taê li ji qibelê Kak Nêçîrvan Barzanî em supasiya wî dikin. Tamam. Ev taybet ji bo Êzidiyan heger em behsê yanî tevaya bi şêwekê giştî pêkhateyên Kurdistanî li Kurdistanê piştgiriya hikûmeta Herêma Kurdistanê bo van pêkhateya hîn çawa dinirxînin? Rastî Papay behsa hikûmeta herêmê kiribû, taybet cenabê serokê hikûmetê berêz Mesrûr Barzanî ke rolê wî gelekî diyar e bo pêkvejiyanê û tu dibînî îro roj bi hezarata Êzidî, Fela, Ereb, Kurd, Tirkuman hemû şebek li Kurdistanê dieyşin bê ewyadî, bê ferq û cidayî. Belê, berêz Cewher te got ji wan babetê ku hatine guftûgukirin ji layê Mîr Hazim gel Papayê Vatîkanê ku Tîfaqiya Şingalê ye ew rêkeftin çima heta nûke nehatiye cêbecêkirin û kî ne asteng bo rêya vê rêkeftinê de? Astengê wê ev xwe du sê tewer in dê paşî pê re behsê bikin jî. Tewerê Şingarê gelekî muhim e çunku îro roj Şingar wez'ê siyasî li wê derî xirab e û Şingar dibînî hikûmeta Iraqê kêm terxem e çunku ew cîhatê li wê derê hikûmeta Iraqê temsîl dikin. Yanî ke hikûmeta Iraqê cidî bit ku Şingar wez'ê wê aram bit wekî berî 2014 ew dikarit wî wez'î cîbecî biket û baş ket çunku ew. Ew milîşyatê li wê derê mirtebet in bi hikûmeta Iraqê û ratibê wan ji hikûmeta Iraqê tê. Temam, nû ke wekû ya diyar ku hikûmeteka nû hate damezrandin. Belê, belê kerem ke. Berdewam be. Ew tewerê dî jî cenabê mîrî daxwazî ji baba kir ke ma gelek awarê teynî li dewleta Yunan ke belkî rezamendiya dewletê Ewropî bête wergirtin ke dewleta ew dewletne van lacê me yê Êzidî welgirin ser dewleta bêne tewzî'kirin. Temam, te got me yanî berî nû kete her amaje bi wê çendî de te got hikûmetên berî nuha yanî kêmtirxemî kiriye ji bo asayîkirina devera Şingal û deverên ser Şingal ve û rizgarkiriyên DAIŞ'ê. Nûke hikûmeteka nû hatiye damezrandin bi serokatiya Muhammed Şiya Sudanî. We çi hêvî û umêd hene ji bo vê hikûmetê? Me hêvî heye hikûmeta nû birayê Sudanî û reîsê nû yê Iraqê û reîsê parlemanî û ke mişkîla Şingarê bi cidî bête welgirtin. Her hikûmeteke hatî we'd û wu'ûd dayne me. Ew we'ûd ne bê fayde bûyne. Tîfaqiya Şingarê bête cîbecîkirin. Ev xelk nav heşt sala aware ne di kampa de, li ber germa havînê, ber sermaya zivistanê, yanî hew tehemil dikin. Tu dibînî rojane wê xwe întîhar dikin, rojane wê xwe li van hidûdat den bi aware, bi hezarata me awareyê teyn li Sirbiya, li Belarûsya tavêtîne. Me hêviya hikûmeta Iraqê ka ça ailê DAIŞ înan bi pasa înane Înana Kampa Ced'a heta îro roj îhtîmameke cidî bi miletê me nekiriye, bi naciyatê me nekiriye. Berî sal û nîve qanûna naciyatê hate tetbîqkirin. Bes hibr el wereq heta niho tiştek bi wan nehatiye terxankirin, mûçek. Belê. Eger em behs bikin An harîkariyek an qit'êt erdî an heq û hiqûqê te Belê. Ev ev hêvî û umêd û daxwaziyên te behs kirîn berêz yanî çi bihête kirin, çi rêkarên yanî serekî ne ku bihêne kirin ku rewş li deverê û Şingal asayî bibitin? Birayê ezîz tedî çar mihafeza li Iraqê bitir hatine kevine destê DAIŞ de. Ew xir hatine rizgarkirin ji qîbelê hikûmeta Iraqê. Çunku em êzîdî me kesî xwe nîne yanî heta kengî dê hop serê me êt. Yanî heke hikûmeta Iraqê cidî bit sibe îtîfaqekê gel wan milîşyate an wan ehzabê di Şingarê de bêştêk zehmet nebit kerem ken derkevin ji Şingarê da Şingar bo xelkê Şingarê bit û xelkê Şingarê îdara Şingarê biket û Hikûmeta xwecihî ya Şingarê vegerêt. Îro roj hikûmet li Şingarê nîne. Qaymeqamî nîne. Ez pêr li Şingarê bûm min seredana wan kir. Heta ez çûme Xanesorê got xedemat me nînin. Sebeb çi ye xedemat nînin? Ew jî meşakilê teyn. Cîhatê teyn miseytirin li Xanesorê û ciyê dî wê dibûne rêgir ke xedemat li Şingarê neyêne çêkirin. Cewher Elî Beg, Birîkarê Mîriyê Zêdiyan jê Şêxan tu digel me dabûyî zor spas.